Rêveberiya Ewlehiya Gazîentabê ya Tirkî ragihand ku wan du ciwanên tometbar bi kuştina keça Sûrî Xîna Ebû Salih girtin û niha lêkolînên taybet bi wan re tê kirin. Rêveberiya Ewlehiya Gazîentabê di daxuyaniyeke fermî de diyar kir ku yek ji tometbaran ji dayikbûyê sala 2001ê ye û yê din jî ji dayikbûyê 2003 ye û tekez kir ku niha lêkolîn bi wan re tê kirin Lê rêveberiyê regeznameyên wan herdukan diyar nekirin. Nebîl Ebû Salih bavê Xîna ji ragihandinê re tekez kiribû ku polîsên Tirkiyê kesên goman li ser wan heye girtine û eşkere kir ku ciwanê ku bergirî di ber keça wî de kir rewşa wî ya tenduristî niha baş e. Beriya du rojan hindek jêderên xwecihî ji Tirkiyê ragihandin ku keça Sûrî ya bi navê Xîna Ebû Salih ya temen 23 salî bi kêrê li ser destê ciwanekî Tirk hate kuştin. Her li gorî zanyariyan ku ciwanê Tirk dixwest telefona wê bidize lê dema ku Xîna Ebû Salih hewla bergiriyê kir li ser destê wî ciwanê Tirk hate kuştin. Herwiha ciwanekî Sûrî din jî birîndar bû dema ku hewla alîkariya Xîna Ebû Salih kir ku hevalê wê yê zankoyê bû. Xîna Ebû Salih ji dayikbûyê bajarê Helebê ye û li gel malbata xwe li Tirkiyeyê dijî û li zankoya Gazîentab ya Tirkî xwendina xwe berdewam dikir. Piştî vê bûyerê hejmarek xwendevanên Sûrî û Tirkî li zankoya Gazîentab ketin giravekê de wekû fişarekê li ser aliyên berpirs ji bo vekirina lîkolînekê di vê bûyerê de û sizadana kesên tometbar. Her di vê derbarê de hejmareke welatiyên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin ev kar şermezar kirin û daxwaz kirin ku mafê wan neyê xwarin û sizayeke heq li ser vê bûyerê were standin. Ev e demeke Tirkiye giringiyê dide kuştina rojnamevanê Siûdî yê bi navê Cemal Xaşeqcî. Lewma çavdêr pirsa wê yekê dikin, gelo Tirkiye wê giringiyê bide kuştina keça Sûrî mîna giringiya godana kuştina Xaşeqcî bi taybet ku herduk jî li ser xaka Tirkiyê hatin rûdan.